Li deverên cuda yên Kurdistanê gelek şêwazên dîlanê hene. Beşek ji wan heta niha bi awayekî kevn tên kirin û di ber dîranê re stranan têne gotin û ti amûran bi kar naynin. Rûken Culemêrgî dîmenên dîlanên Bakurê Kurdistanê û bi taybetî li Culemêrgê ji bo Rûdawa te şandine. Şevre mi babet dina.